Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan. Xweşhalîn carek we diyem wîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa bi zalalî. Bîner û guhdarên berêz ku hûn dizanin di vî bernameyê de her xelekeyek we tête pêşkêşkirin mêvanekê zor hêja li stûdyoyê amade bît bo yekî ku em giftûgoyekê bikeyn ev giftûgoya girêdayî bîtin wa zanyariyan ve ewên ku mêvanê me heye û herwesa em bişên wa zanyariya bo hewe jî zanyarîtir lê bikeyn. Hejmareka pisyara Evrûke dê li mamostayekî zor berêz hêne kirin ku dibîtin zorbeya xelkê Dihûkê û Kurdistanê binyasîtin, ew jî mamostayê zor hêja bi heqîqet yanî mamosta Emîn Yasîn Amêdî yan Emîn Amêdî şareza û bispûr di biyavê çandinê de. Mamosta Emîn êk ji wa şarezayên herî berînyasên parêzgeha Dihûkê û Kurdistanê ye ku dibîtin bi dirêjayên pitir ji nîva jiyê xwe Di vî biyavî de kar kiriye. Dibîtin Evrûke mamosta zor pitiriş zor pitir endazyarên parêzgeha Dihûkê yên biyavê çandinê de şaraza bîtin û û xelkek jî cotyar bi taybetî baş dizanin ka mamosta Emîn çend şiyaye xizmeta çandinê bike di heqîqet li parêzgeha Dihûkê û Kurdistanê. Hejmareka pisyarên Evrûke dê digel mamostayî hêne giftûgokirin heker hînên berê jî bi kerema xwe Bînerên me bin, dê supasdarên me bîn. Mamosta tu gele bi xêr adî ser sera ser çawa. Zor zor spas kekê Bilbil bi rastî dest xweş spas bo wan peyvê can û nazik te bihandîn. Spas bo te bi rastî ku ev rûke ev babete te hilbijartî fi'len babetekî hestiyar e, babeteke di xizmeta cotyarê me ketin deverê. Ekîd izna Xwedê hemî bernameyên me bo hindê ne ku em xizmeta bînerê xwe û cotyarê xwe û kes û kar û wekî gotî em kurdê xwe bikeyn. Heqet ev rûke jî Xelkê me qonaxekê de çinku werzê çandinê ye, çinku xizmetkirina darûbarî ye, xizmetkirina terş û tewalê û heta dîmayê lewma me fer dît ku cenabê te di vî biyavî de pitirîn şareza, me viya ku cenabê te mêvan bît. Mamosta em dê ji wê pisyarê dest pê keyn. Dinya hemî dibêjît ku gorankariyê di keş û hewayê çêdibin. Yanî evroke wekî berî bernameyê wekî cenabê te gotî dibîtin salanê di berê de di heyva neh bû deh Yanî hin baran hat bît em bêjîn wekî kurdî em bêjîn pilêya ketî. Lê ev di va salê dîmayê de dibît ev e deh 12 saleke ê çî te heyva 11 û 12 û heta heyva hinde ca heyva çar wê ve jî baranê perî hêz tên. Gorîna vî keş û hewayî vêtin em destpêkê wisa dest bikîn. Çawa vêtin em xwe gelib guncînîn ku xizmeta berobûm û çandinê me bête kirin. Bi rastî ev te gotî cihê xwe de fi'len jî ev ev e pêşin teqrîben 2010 ê were guherînê seqa li seroserî cîhanê çêdibin. Û cîhan hemiya pê ve mijî de yanî xas wetan ser astê serokê dewleta heyvanayê kombûnê têne kê nêkan çi bikin ku berhingarî vî seqayê bin ku kartêkinê ser aborê welatan neketin çimku tiştê me hemiyê girêdayê bi seqayê ve nexwestime çandin ku fekterê serekî ye ev bike li hemî welatê cîhanê bo geşepêdana aboriya wî welatî û çandin e yanî seqaye destnîşankirina Cûrê çandinê diketin li her welatekî, li her deverekê ku hindek fekterê serekî yê tên û hindek kiryarê tên yê seqay ev ne girêdayî bi çandinê ve. Ji wan a dibêjin pilêtgermatiyê ye, hatina baranê ye, hatina befrê ye, bestîk e, hireba ye, ronahî ye. Ev şeş e an heft e gelek tesîra xwe ya heye ser destnîşankirina cûrê şînkatiya û dar û barî û xudankirina terş û kewalî û mêşetingivîn û heta dîmayîkê. Ev guherîna ev rike çêbû li seranserî cîhanê yê bûye cihê metirsiyê. Li hemî welatê cîhanê û hemî ez ê dîvçûnê ser vê çendê dikem ev rike yê dibêjin em bes bi rêka çandinê Peydakirina rêja keskatiyê ku pîçek em bişên pilêt germatiyê nizm bikin do kurtêkinê ser beşerî nehête kinê. Yanî pêşbînî nekinê îhtîmala pira germatiyê gehîte pênceh û şêsta. Wextê gehîte pêncehê şêstê ev e çandin jî me namîtin, îhtîmala beşer jî neşit bijîtin. Vîca bi rêka çandinê ke çandin fekterekî serekî ye yê aboriyê jî her wesa fektereke ku jîngeha tu tê de jî ku te xweş ketin û paqij ketin û pilêtgermatiyê nizm ketin û ava mil'erdî zêde ketin û heta dîmayî ke mifayê daristanê ne. Ewa dî eva tu dibêjî bi rastî ev rûke seqayê tête guherîne. Û geleka fere jî û geleka pê tê bîya taban berî îhtîmala şeş heft sal e ku min pirêka bernameyê xwe çi bi radyoyê bî çi bi televîzyonê bîtin min bangewazî dane yanî dam û dezgehên me yê zanistî yê akademî yê ku girêdayî bi çandinê ve ev rû ke em jî serşûr keyn. Genim dihate çandinê li devera me li Kurdistanê ku Kurdistan ji wan devera yê ku baranîtor misoger salane 350 milîmê wê vetir têtin. Genim tota çandine heyvan heye û heyva dehê. Gelek ca gote gotî pila pila hedî jî dikev. Heyvan heye û dehê. Ev e çend saleke baranên me gîlûr bin. Çandina me ya gîlûr bîtim. Wextê baranê te getine heyva yanzda û heyva danzda û heyva êk çandin jî hate gîlû. Dê ew jî hête dê gîlû. Ev e êk ser hesêba tiştekî ye. Rast. Kekê bilbil pila germatî em dê behsê pila germatî kin ku ev rûke em ê dibînin seqa gelekî sala pêş bînin tê de kinê vê heftiye hemî pilê germatiyê naqis êk bît naqis du bît naqis sê bîtin rojê jî her wexta dê ya sal bîtin çar e pênc e helbet ev dê kar tê kinê ser şînkatiyên me ket ser dar û barê me ket ser zerzewatê me ket ser mêşangivînî ket ser xidan terş û kewarî ketin çimku me xwe neguncandiye gel vê çendê. Rast e beyîn ke befir ta çar metre pênc metre dinya sard bû bes hemî pêtivî me me peyda dikirin. Her şînkatekê bêje em bêne ser şînkatiyê û pila germatiyê her şînkatekê yo pêtivî pileke germatiyê ye. Çi? Rast e hemî wekî êk nîne. Ne. Çimku êkê hey wekî gotî berhemê wî yan dara wî ferq e li gel yê dî. Bizebit. Û ev pila germatiyê çawa min gotî Seqa hemî fekterê ku seqayê de ev şeş min gotin ev heftên min gotin ew in destnîşankirina corê şînkatiya diketin li her welatekî berê xwe dê gîza hindê li kîrê hey me nîne. Çimku nikme çênabîtin. Rast e. Bo nimûne dê bijîn Xurme, qesir. Xurme. Wele nûke yo li dûhikê çêbî çimku seqa hate gorînê. Mûs. Mûs. Em ne jên li dûhikê çêkin. Rast. Bes nûke yê li Basra çînin ew jê li Filistinê berê dore çînin. Rast. Çimku çi ev e germatiye, şahatiye, baran e, bestîk e ev tişte ne ku kar têkinê ser dikin. Germatiyê jî her şînkatiyekê pilek ku destnîşan kiriye pila bilind, pila nizm. Eger hat û kêmtir ji pila nizm lê hat, mesela çend derecek hatine xwarê, ev dê ew şînkatiyê min derawestiyayê. Şûn naketim. Eger bûne deh derece ji kêmtir ji wê pila ya ya nizm ev vê şînkatiyê bêtin, îhtîmal e dê kujîtin. Nahêlîtin. Nexwest me ev şînkatiyê em em bîniyê werzî. Ji lewma gelek û fere Cûtyarê me bê çendê bizanîtin, rezvanê me bê çendê bizanîtin. Ev rûke em kure fehmîne çin lê serî em gurxana gerin çi dara xerîb heye. Ez dara xerîb ez bi te bînim kêr sekoyê te nayêtim. Çî tu çi dizanî dê kî ye ser ketinê. Ev dareke devera îstîwayî ye. Li Kurdistanê çênabîtin. Eger tu çi bi xwe kirî tu dî biraderê gote min seyda du gîza hindê min bi xwe kirîn êk bi heft wereqa gotî par sirê lê dan. Boşe tu çada wereqa de du binêt gîza hindê tu di wa çada wereqa îhtîmala bîstanekê bi xwe dorûbarekî çêkey xoxe mişmişe hilîke gêlasa bêt ku kêr sekoyê me têtin tu bi xwe faydeyê jê key. Ev e qesda min vire da ew e cûtyarêt me rezvanêt me daîmen ez gelek car jî bêjim her sal jî heyva danze wextê çandina dorûbarî ez bê sehbetê bû dibê me ber. Ev e 29 sal e daîmen me zanistiyek zanistiya şîretkariya çandinê em bêjîm îade îfade tu dubare kem xwe ye. Heyva danze em bîra hemî cûtyar gelî cûtyara ev fektere ne ku kar têkinê ser destnîşankirina çandina dorûbarê te dike zerzewatê te diketin li devera te. Evan tişta divê tu bizanî. Ev rike guherîna çê dibîtin. Bo nimûnekê bitewînim pêrar birayekê cûtiya telefonan got sêdê emîn min bajansokê çandî pênceh dûnem hemî yê kizirîn agirûkiyê lê te diber tava rojê. Ê em çûn me kîskê vî îna de ve me xwand ev e ne ya ya ji cewê me ye. Ev e erdekî bête çandinê pila germatiyê sihê heta sih û pêncê bîtin. Ev e te yê li pênciyê çand. Ev e 40 bû 45 bû wî wextî. Belê. Ê taban tehemilê naketim. Wele pênceh dûna mesrefa tovî mesrefa kêranê mesrefa ya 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 zibilkênê û çin ne ji biçinîtin. Hemî agirûkî bû çimkû tehemil nekir. Dor û bor jî yê xerîb em nika nixwe em hindek dirasa dikin. Meselên kîvî. Kîvî li Duhokê hemîşkê çênebûye. Du biradereke gote min li Hirûrê heyo çêbûy em ê dîpçûnê dikin. Bexwêne seqayê Hirûrê çawa ye. Heke kîvî fi'len wêrê çêbû naceh bû gelî cûtyara gelî rezvana kîvî li filan seqayê çêdibîtin. Rast. Kereng biçîne. Ema ez kîvî bînim li Duhokê biçînim an Gêrasê bînim li Bê tecrîbe min ser kirî wekî gîza hindê dê lê hêt. Fi'len ev dor û borê me mesela wextê devera berwariya. Bo çi min navû denge bi sêvê? Çimkû dora sêvê ya mihtacê 1600 saetê sermayê ye. Ew serma me li dever berwariya heye. Sêva berwariya li Duhokê çênabîtin. Bo nimûne ez bêjim. Vêca qesda min vê de cotyarên me, rezmanên me tê zanîtin pela germatiye ev rike ya girêde corê çandinê be. Ya girêde kiryarê çandinê be. Weke heker seqayê te yê guncayî nebîtin bo çandina şitlê tu ne jî biçînî. Heker seqayê te yê guncayî nebîtin bo reşandinê tu ne jî reşînî. Heker seqayê te yê girêde nebîtin kiryara kezaxê bikey an ya adekinê bikey tu ne jî bikey. Em evrûka me seqayekê bînin seqayê çandinê. Belê. Û elhemdulillah jî evrûka bi wasiteyê van mobayla û van torê civakî û van pêca çavên me hemî ji xwe Zor girîng e. Îden bêre de yanî bi rastî bi supasî ve Rêveberiya Giştî ya Çandinê, Rêveberiya Şîretkariya Çandinê, pêçê diwa em hemiyet xizmeta cûtiyarî da, em hemiyet bîne cûtiyarî pêşbîniya tê de kirine me berî du heftiyan. Belê. Ev bangewaziya da cûtiyara û da rezmana û da mêşevana çi pêtiviya ser hewa bikin da şînkatiyê xwe parêzin. Îca ev e gelek wefere cûtiyarê me. Ev ew rojê sermayê hatin. Baz zebir ev hatin. Belê. Ev rûke sermaye. Yanî tu şinî ku rabî ora dijim dara xwe nexêbim divê te berî du roja kiribû. Ez ê behsê darûbarî kim. Belê. Min berî du heftiya gote cûtiyara bernameyê xwe da pêşbîniya tête kinê di pêleka sermayê hatin. Taban dezgehê ragihandinê me ji hemî ve spas ber Kurdistanê ev sehbete kir. Berî sê çar roja ku ev reşa boyê li Silêmaniyê çêbûyî deng veda. Îden bêle da divêt ez mûte cûtiyara keza xwe xwe bikim çimku çile xilas bû. Piştî çile çil kezixîtin. Neke kezixîtin dê westa pilê germa dê bilind bûn wê heftiya borî da yanî darpal da çimku pila germa dê guncay bû ku ku pişkê dê gur bin. Bo hîv kerem ke hemiya vebûn. Bes heke kezax bû û dermanê ev ê me gotê zeytî, gelêkê heşerî, gelêkê fitrî bes mercekî bêne têkelkinê lê reşan bû. Da ev dermanê zeytî darûbarê wî jî ev ke parêzîtin, pişkê wî jî gurnet bû. Da gîrû ketin heft du heftiya. Ev du hefte Salihê cûtyarî me daye. Salihê rezmanê me daye. Lewa em bêne hinek kiryara tu vê tu bikey da bo paşerojê mifayê te da bîtin. Ev e gelek wefere. Ev ê nûke berî teban rêka çandinê em çi bênê. Beyîneke me digotê 40 50 santîmetre an sih 40 santîmetre erdê xwe kûle şitla xwe tê de biçîne dirist. Bes nûke em ê dibêyinê zanist hate guherînê. Hemî jê derê li me yê dibêjin mamosteyê kolîja çandinê min dîdar gel kirin divêt ev kes 80 heta metrekê erdê xwe kûrîtin. Heta şitlê çînît. Heta şitlê biçînît. Hemî şitla wekî yek mamosta çimku êkê heyî dê hinarê çînît êkê heyî dê em bêjîn mêwê çînît. Bes ji çilê ketin wê wê metra kîrt kûrîtin. Belê. Û hingî fireh jî bi kurdî tin çêtir e ew ne dê ew axastis bîtin. Wextê te mêtrek kûla an te 80 santîmetre kîr kir kûla cihê şitlê, du sê merbêlekî zibile heywaniyê kevin yê rizî dikeve binê kûrkê. Di şinik û axê re de ser wî zibilî. Şinik û dê şitlê xwe de ne ser axê. Xîracî salekê de ew şitil dê geşê ketin, dê rêyê dike rêyê wê gehne wê mentiqê ya ku û zibile hate kinê dê gelek quwet bîtin û axa siste dê rêyê xwe zî havêtin. Û ya di wê jî ew zibilê li binî dê gerimondekê te de roha ku ev sermayê tosa tesîr şitlê nehête kinê. Ev e teban me berî bije du heyva jî me ev sehbetê bû kirin. Berî du sibeha jî min gotê bo ev şitlê tewa biçîk çandî an jî hindek zibile heywanî bikene re xuriyê twê an pîşkê dorî bikene re xuriyê twê heke çi nebît belgê tu weriyay kom ken kene re xuriyê dor û barê xwe da ku bestî ku cemed tesîrê neketin. Ewa tişta em hemî bêne cûtiyarê me çimku ev pêşbîniya ya ya ev sermaya va roja me ev sehbete kir. Zor giring e. Mamosta eme me behsê gorîna keş û hewayê kir vêtin her darek yan her ber û bûmekê tu li dîv keş û hewayê wî cihî em bêjîn biçînî û serederî gelkî baş e. Ev e ji rexekê. Rexê dî mîn te wêrê ax. Baş e her tovekê min îna, her tiştekê min îna ez şêm li her axekê bidem yan vêtin dîvçûn bête kirin bizanim ka evê axê çi tê daye êkem tişt, ka dê çawa ev axe şêtin vî berûbûmî diristahî tiştekî rêk û pêk dede min. Bi rastî tu bi te bêjî me gelek cûrê taxê hene û hemî deramet li hemî axa te çênabin. Bi rastî me axa ez bêjin axa sora heye, Me axa zimîjiya hey, me axa remliya hey, me axa têkheleya hey. Ev hemî axir e. Ev zanîste ku gelek û berfireh ye axê. Taban em hez dikin ku cûtyarê me pişkinîna axê biketin berî ku bizanîtin dê çi çînîtin. Bes giring e vê biket yanî çimku tu dê çawa berhemekî havijî tu nezanî ka dê ev axe çi ne cehil bide. Birê xwe kekê Bilbil ev tişte taban teklîfe li ser cûtyarê me. Bi rastî jî spasî be cenabê Rêveberê Giştî yê Çandinê taban berî du hefte ku min mêvanê min bi rotê. Min ev sohbetê gel kirin gel toqîgehek axê me yay kevîtek karî ku em xizmeta cûtyarî bikin dîf wê toqîgehê çi hat û çi toqîgeheka ya beşerî ku tu tehlîlekê bikey encamê tê encamê wê doktor destnîşan ket ku çil te ye çil te nîne tu pê tibî çî nefsa sohbetê ye jî. Em hez kirin yanî rojî ke kulîca çandinê taqîgeha heye rêveberiya jîngeh li Dihukê taqîgeha heye ya pişkîniya axê dikin ber pîçeka mukellef e. Heke em piştevaniya cûtyarî bikin ev taqîgeha me ya Rêveberiya Çandê jî ew jî bikevîte karî û spas vê jî cenabê Rêveberê Giştî Çandî gotî dê xîna karî ev ê pişkirîna axê gelek kafir e. Ew pişkirîna axê de ez zanim axa wî. Çend nitrojîn tê de, çend fosfor tê de, çend potasyum tê de, çend asin tê de, çend nihas û zink û xarsîn û ev kerestê dixwarinê tê de. Em dî fêşên destnîşan kin corê darûbarî, corê zerzewatî, corê şînkatiya. Ev e jî gelek we giring e. Îşala pêngave bête pavêtinê û cotyarên me jî gelek cûr ez bêjim axiftinekê ez bêjim kûrefehmî em neçine çandinê. Çandin zanist e. Ev zanist e jî ev dike gelek ya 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 berfireh bûy û gelekê jî em ê digehîne cotyarên me. Yanî bar ke di vê heyvê de ez êm dîvçûnê ser pêcê Rêveberiya Şîretkariya Çandinê, Rêveberiya Giştî me ya Çandinê yanî xizmeteka mezin yê bo cotyara dikin. Yê çine nav zeviyê tu, nav rezê tu, nav govê tu, nav mêşevanê tu yê şîreta lê dikin gerî cotyara bê pêngavê pavêjin tu me armanca me çi ye? Armanca me ew e derametê cotyarî baş bê, derametekê paqij û bijîn û yê yê gehiştî û yê can da ku cotyar paşerojê qazancê biket. Berhemê hemî cotyara dê bî testîneka mezin ya aboriya Kurdistanê. Ev rûke jî li Kurdistanê elhemdulillah yani ez çi bêjim kabîna nehê gel wezareta çandinê pêngavê di gelekê di başê tavêtin. Yani ev rûke arîşa cotyarê me arîşa bazirganiya berhemê cotyarî bû. Ev rûke çendîn kargeh ketine Sileymaniyê, çendîn kargeha Hevlêrê vekirin, çendîn kargeh dê li Duhukê vebin. Sibehî dost bi ihtimala vê hefteya bêtin Projekê mezin yê pitata dê li devera Çirreyê Keleşî ku ku melbendê cihê çandina pitata ye. Ev hemî piştevan e bo cotyarî da ku gazên tê wî nebîtin werin hikmet îlacekê berhemê bikin. Piştevaniyek bo çê bît yê berdewam bît ne berhemê xwe bînîtin dîma hemiyê pavêjîtin. Ev orîşe me hebû. Gelek cor jî min got heta min got. Heta ya bacankê û ya em bêjin zerzewa newê zerzewa. Kak Bilbil ev e 29 sal ez ê vê xizmetê dikim. Her wezîrekî çandinê hatî min ê gotê me çi arîşe çandinê dikin arîşeya me arîşeya bazirganiya berhemê çandinê ye. Bes ev rika wextê hinarka Kurdistanê digehîte Ewropa, tehîna Amêdiyê digehîte Ewropa, hingvîne me yê ser şûnke digehîte Ewropa yanî hêdî em ê sîka vedikin. Gelên din jî hikmetê bi rastî pêngavê di başê tavêtin bo vekirina Kargeha û xerckirina berhemê cotyarê me yanî pêngaveke geleka baş avêtî bo kirîna genimê cotyarî. Em ê zanin ev ji 2016 heta Ev çend sal e dane hikûmeta Iraqê pare nehat û ev ji 2016 heta nika cotyarê me parê xwe yê genimî navêtiye. Bes rastî hikûmeta kabîna nehê pêngaveke geleka baş avêt ev e 500 hezar tana genimî ji cotyarê me hête wekî di seranserî Kurdistanê pêngaveke geleka baş e. Bocan Sûrkê, Kargeha Herîr û Kargeha Şarezûr ê xistekarî behsekeyî kargeheka ya Bocan Sûrkê, Afka Bocan Sûrkê kevte Sêmêlê, behsekeyî kargeheka ya Fêqî kevte devera Bamernê, ev hemî piştevan e bo cotyarî. Kargeheka ya Vîngera û ya Cipsa devera Çira û Kelekçîrî kevte wêrê, ev e cotyar tu bike. Bes wextê cotyar biket an rezvan biket an mêşevan biketin divêt ewa te gotî kiryarê zanistî berçav bêne wegirtin. Êk seqa, du ewa te gotî axê geleka giring e, ya siyê jî ne bes çandin. Heta cûret heywanan jî. Giyanewerî wextê tu xidan dikey ne her giyanewerekî seqayê xwe heye. Çêlê şîriyê çend îhtîmal e rojê seh kîlo şîriyê te vêjtim. Bes ew çêrkêr seqayê min nayêtin. Bes me dîrasetê teng ku kîj çêr bo Kurdistanê diguncayne Ger seqayê me yê guncaye, kerem ke dê pêzanîna jî deyne te, dê bo te xerîtekî jî pêş çêkeyn, ku hola te ya çawa ye, projê te yê çawa ye, te çi pêtivî çi tiştî û em memnûn în. Xwezî ku hemî cûtcarên me ev pênga bavêjin çimku bi rastî ez ne ku fermanberên Wezareta Çandinê bes rastî van par û ev sal e pêngavê gelekî baş tavêjin, nexwazim li parêzgeha Dûkê yanî Rêveberiya Giştî ya Çandinê Eger bêjin me pê xwe li erdî dan ku xizmeta cotyarî bikin. Bes cotyarê me jî carekê de dibêjim bila kûrefehmî çi tiştan neketin. Zor giring e. Mamosta, wisa tê te diyar kirin ku ev sale bi rêjeyeka kêmtir a baranê û heta befrê jî li par hatiye. Yanî heker par kêmtir bît. Yanî kêşe heye yan em bijîn dê giriftekê çêket ser ber û bûmî, ser em bijîn berhemê çandinê û hemiyê heta yê zarzawatî jî. Yan jî heta vê gavê normal derbas be çimku ne şert e salekî gelek zêdetir bêt ne şert e salek xwedî mitewesit bêt. Ev xwe elhemdulillah spas bo Yezdanê pak û bexşende Kurdistan ji we deverayê kurbanên to misoger. Heta ev kes pêdê 302 milyon point sê hatiye ez ê xelede min. Par vî wextî teqrîben 400 û ez ê xelede min tiştek hatibû 498 hatibû. 491.3 hatî. Yanî gelek em jê dînin. Û em çi car jî bê umêd nabin ji rehmeta Rebbil Alemîn. Heyva sê me ya maye. Wekî me gotî zivistanê texîr bi ne şert e heyva sê çar. Heyva sê me ya maye, heyva çarê me ya maye. Hişto me boran nedimayîn. Elhemdulillah inşallah ji me tirse hişkotê xilas bîn. Û ev befra hatî jî li menteka çiyayê ew jî harîkar e bo me. Hemî kiryar, ez gelek car vê xwe dibêjim gelî cûtyara, gelî rezvana, hemî kiryar yê tlepê te de. Ê kiryar tlepê me danîne ew jî seqa ye. Yanî ev sal me hatiye mutewaqe ku ev pişke fêqî wisa gir bûn û neke pişkê kulîkê to vebûn. Taban ev ê hey. Li welatê cîhanê min li Swîsra dît hemî dapûşkîne dorûbarê dor fêqî û hemî jî ka hesasê ser yanî pirêka hesasî dê tarik hêtin ev xwe perde hate ser dorûbarê tû da tarik tesîr li kulîka neketin. Dê germatiyê hêtin de dê perde bate dananê do germatiyê kêm ketin. Heta reşandin jî hey hemî otomatîk e. Îşer em digehîne we qonaxa yanî em tişwa cewaz nîn. Bes heke mirovî umêtek hebît û mirovî planek hebît em dişîn we çendî jî kin. Bes di vê re de eva em bîne cûtyarê me destpêka çandinê û heta çinînê hemî kiryar êk bi êkê ve girêdaye. Pê têbiya van kiryara dirêz encam det, wextê xwe de encam detin da ku ziyan pê nekevî. Zor giring e. Mamosta em dihîn çinku demê me gelekî berfireh ne em dihîne tewerê dî ku ew jî xelkê me ev e çend sal e ke dibêjim taybet va salê dî maye çar pênc sal her çende ev e hebûna kurda de ev e hebûye mêj xwedan kirin yanî dibîtin hema kurd hebûyne mêj jî digel bûye heqîqet êk ji wan em bijîn ewa bûye ku digel kurda mayî. Lê di va sala de heqîqet pitir giringî pê hate dan, xelkî bara pitir berê xwe da xwedankirina mêşa. Di vî werzê sarmayê de xelk çi biket ku mêşê twît parastî bin? Gelek dê piştî ev sarmaya xilas bî dê çîtin ka çawa nexaftiye çawa nenexaftiye sehketê mêş hemiya mirî di sindoqê de. Çi bikin xelk ku mêşa wî ya parastî bît? Bi rastî yanî mêşangivînî li Kurdistanê Ez şên bêjim ji hinek jê der bêjim ku eslê mêşê li cîhanê li Kurdistanê derketî. Mêşeka ew jî arî ye wekî çawa em qamekî arî ne. Wisa tête gotinê. Û rastî jî mêşa vanê li me li Kurdistanê serê Kurdistanê bilind kir. Taybet li parêzgeha Dûkê du sê kongira em çûnê hingivînê Kurdistanê derket pira êkê. Ev e vegirî diçê cûratiya jêderê hingivînî yê mêşê li Kurdistanê Kulîka wê cure cure vînekê garekê lomeyê heye. Û sal bi salê jî bi rastî cihê dilxweşa me ye ku Rêveberiya Çandinê li Duhokê piştevaniya ku gelek ya mêşevanan dikirin, gelek harîkarî bo mêşevanan kirin, çi dana sindoqa, çi dana dermanê diwa, çi vekirina xola bo wa û şîreta bo wa, ev hemî yê berdewam in. Ev rûker vê sermayê de pê tiviye çi keta min rastî tiştek çêbû kekê bilbil ber me jî berze bû. Rastî yani em wek ev karê çandinê kar dikin Ber me jî berze bû. Tu çawa ber cûtçarî û ber mêşevanî berze bê. Berî tu heftiya pila germatê geşte bîstê 23. Belê. Mêşa hingvînî rabû derkevt ya çerê diketin, dar û bar hate paldanê ya kulîlka detin ya pişkê wê digurbin. Ev sermaye hat. Bije ev e yanî bijîn wekî nişkekî ve gelek ew zehmet e. Bêre de xidanê mêşa hemişka ez bême. Pê tiviye hên Ev nixweftina zivistanî berdewam bîtin. Sehnerokan mêşê dixwe min nixêbin. Neçar nebî nevekey. Neçar nebî neveketin. Xwarinê dê deyeke xwarin mecîn hebîtin çimkî tu neşê şîrê bû çêkey bideyê. Eger mecînê dê tu vekey ew zanin. Belê belê belê. Dane ser îtara û hefteyê carekê dê têroketin. Heker xwarin nebîtin dê robît bû şîrê çêketin. Şîre jî êk kîlo şekir, êk kîlo av, dê detê weke hinek endîpay jî jevin kete nav de û bi detê ev e gelek û baş e di var û coda biketin bes mêşê jî nixaftî bin û xalek kurdî jî te bîra min îna ve yanî berî hefteyekê li tûrê civakî îna xwarê li devera Dêrelûkê mêşê êkî hemî herrebay Belê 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 devê tu jinekî bûn heqîqet. Yanî ev e ev e cerîme ye tu em ê bîn babû 40 50 mêş bûn. Bizabit dê bahêtin dê herrebayekê bi quwet hêtin. Boşa her mêşeke xwe dê tiştekî dome ser do do qepoxê toza bikim. Bica em ê bêne cotiyarê me pêş bîn tê kirin pê heftê îhtîmal e sibeyê doz be sibe sekoyê tête gorînê yanî her saetê tête gorînê dê bîr te hetav bes sarma gelek hey. Ji lawa me tibê parastî bin ew zanîn nixoftina zivistanê çi hebe gelek ca me yê gotiyê û berî berî çar heftiya jî me bangewazî dane cotiyarê xwe kiryarê pê tibî bo mêşê ding bînî vî werzê salê çi ne bes hemî tiştê me. Heta mêşang jî girêda bi seqay be. Zor giring e. Şirxê wê girêda bi seqay be. Belê dinya germ bî dê şirxe lê rabe. Şirxê dedim. Dana dermanê pil pil kafar wê girêda bi seqay be. Pilê germatiyê be. Pila germatiyeke hinde nebî tu nabî tu bileyê. Ji kêmtir ji vê hindê nabî tu bileyê. Do derman jî li xwe ketin. Bêje ev du tiştê giring bû mêşe vînî. Êk nixaftina we bîtin. Heş nûke jê mêşe bûne nixaftin. Ev şebe biroşî nixêbitin. Ew gelek we fere. Xwarin nebîtin sibehî bira xwarinê de çû mêş neşê bilekevtin. Pirê sermayê dikê min dê hemî mecbûrên nav şanê de xwe lêk den îhtîmale dê kar têkin hêtekinê. Eva te gotî ku mêşa dimirîtin çin sinduqê xwe vedikin rastî eva orişeke cîhanî hemîş kekê bilbil. Li kongirê berî du sala li Libnanê ez tê tê de amade bûm teben nêzîkî 30 tiştek welat tê de amade bûm. Hemîş ku gotin lez kirin çûna mêşê û nezivrîna wê. Gehiştine wê encamê ku ev zerzewat û fêqiyê ku tête tehcînkirinê bi rêka cînata, ew mêşa çingvîn ya şîte ser kulîlka wî dar û barî an ku wî zerzewatî ya berber zerbîtin. Çimku ew fêqî metirsîdar e heta bi xwarinê jî. Bi xwarina mirov jî metirsîdar e. Tesîrê ser mêşa çingvînî diketin. Yanî ulema gehiştine wê çendê. Elhemdulillah ev çende nikme nîne. Bes hinek zerzewatê me têtin ev cînatê tehcîn dikin tesîra xwe ya ser hey. Bes sehbeta me ne ev e. Sehbeta me ser xwe ye. Divêt ev tiştên me gotîn cêbecê bikin. Zor baş e. Mamosta, te cenabê te behsê şekrê kir û vêtin bo çêke nav xwe kîloyeka şekrê kîloyeka avê û heta bi dar neber Bîte dûbe û Belê belê bîte dûbe. Baş e. Xelkê me wextê hingvînî kirît yan em bijîn wextê dibîte wextê hingvînî dê hingvînê xwe firoşît dê bêjte te vêtin evê mêşê şekir nexwar bît. Axir dê çawa jît? Yanî hindek rojê hey Çimku pîçek şûlê felahetê me jî kirî yanî hindek rojê tey tu vê te nevê dê deyê. Bes dê çawa dê çend wextî deyê dê kengî zanî tu êdî şekrêna deyê ku tu bi şeyî bizanî sed sedê hing vînekê bê şekir dê lê derkevî. Kekê bilbil tiştê heram çi ye tu mêşê pê lê birsî. Ev e cerîme ye. Ruheke di emaneta soyê te de. Êdî çi dê vê gavê çawa hêliye bir poka kulî. Tiştê heram çi ye Wextê mêj dest xwe te çêkirina hingivînî tu şinî şekrê bidê tu tembel key. Bizabit nema cê nabîtin. Mêja piştî birînê em bêjin birîna me nûke taben birîn beynûke heyvane heye bû dehê bû heta hingivîn cir cemisî sala mêşkê de an sinduqê de şinî ku dibirî. Nûke ilim yê welê hatî ji heyva şeşê dibirî di heyva heftê dibirî di heyva heştê dibirî di heyva nehê dibirî. Bara pitir cotiyarê me dibêjim heyva heştê dibirî yanî. Bes nûke ilim yê welê hatî dê îtarê xwe înde de belke de perozê de Hingvînî jê înde rebe bes kete nav pêşê de be. Carek Dê îstîfade mê jî jê ketin û dê şengvînî jî ketin. Ev e ke zanist ewelê hatî. Bes ev tu dibêjî em bêjinê piştî birîna hingvînî teben heyvan nehê dehê wê be mê şengvînî çina ketin. Rast e. Mêşo pêtibî xwarinê ye. Dê tu xwarinê bû hêrî. Xwarinê mesela dê daîma em bêne mêşa vana wextê tu hingvînê xwe birî sêka hingvînî bira bû mêşê bîtin çorikekî bîne derve. Ê em em hemiyê tî. Tamam eyo beşerî gelek e. Tê înde derve. Bo bi te îna derve ne muşkîle ye. Bes divê tu ji heyva 11 û 12 û êkê û duwê û siyê min nebije heyva çorê kulîlka hey. Heyva çorê rast e kulîlka hey bes mêşangvînî ihtimala seqayê sare jê dekevî. Kîş kulîlka ew ya mêş dixwit yanî. Ne yê te yanî mêş tişta eglebe dorû borî ew gelek. Bes heram e tu mêşê pêlge birsî Demê ku hingvînî çêneketin zivistanê û heram e piştî mêj dest vete hingvînî heyvo pêncê wê ve em bêjine heram e tu şeklê bidaye mêşê. Çimku mêşa derdikevî tu şû hingvînî diketin ew hingvîn nazegrî jî bîtin. Mêş çim xwe dikete hingvîn. Bes ew nikare hingvînê devera diyale bîne tama pirteqalê jî têtin. Çimku ew mintiqe hemî kulîlka pirteqalê ye. Boçî hingvînê Kurdistanê cewaz e li gelek welatê cîhanê. Maşallah siruştê Kurdistanê û û daristanê di me heng cûre cûr in. Mêşa şîte ser hemî heta mêş kîlek weng bînî şiketin behsa 7000 kîlî kor ket şîte ser. Heta kîlek weng bînî şiketin. Lew hengvînê me yê ê dirist e. Îca eva te gotî xwarinê têbet xasatan borjê sermayê an dê mecînê de te ew zon mecîn çi ye? Belê belê. Ya cihaze ya hazir e. Heke te mecîn nebîtin kîloyeka şekerê kîloyeka avê dê dû pê çêkey. Heke hinde antîbiyotîk jî hebin. Kete nav de û dertê çimku hinka îhtîmala îshal bû mirîşk bû mêşa çêbîtin, îhtîmala nûzîma bû çêbîtin, dew ku bergiriyekê bikîtin tûşî vê çêndê nebîtin. Mamosta birader bêjin demê min hinde heqet min viya pitir demî diyatem. Bes ez dê dîmahîk peyvil cenabê te wergirim te vê tu çi bêjî bû cotyarê me bi giştiyê ca her êkê biyavê wî de. Bi rastî min doh ne tişt ji bî nekem. Ev cotyarê me evet ku şitil çandî bû zerzawatî. Nexwest me xaniyê naylonî, şitil xiyara ye, baca soke, baca reşke, bîber e, heta dîmahîkê. Gelek pê tibî a nûke wî gul me bîtim, heke ne parêz wî çi parêzîtim. Ew tabi Nixêvî. Yê nixaftî. Belê. Bes heke nixaftina wî xaniyê naylonî be, bê jêderekî germa tê bîtin, bawer bike pêncê kemtir lê wê demî ku kujîtin. Mesrefa xwe yo kirî îhtîmalê kîskê tovê bi sed dolara bi 200 dolara kirî. Pê tibî ev nixêvin. Yanî nixaftineke yo baş. Kavaniyê di malê, xelkê me baxçeyê di malê. Ev şînka tê ku tehemula sermayê nekin. Cehenemî bîtin, şevba bîtin, mîna bîtin, dara firça bitlî bîtin gelek me yê tên. Ew şên naynûnekî bû çêken, bi nixêvin, heke şên jî bene malê dixwe ve bila bene malê dixwe nêzîkî ronahiyê bidanin heta ev pêra sermayê biçîtin ya tesîrê nehêtekinê. Xidanê terşûkewarî, pazê ser zanê bîtin anku yê zay bîtin, em hez kin ji derekî germatî bi wan kar ku berxê nûke zayn an cêlek za bîtin, nehêne ber vê sermayê, pazê ser zanê bît bila neşte derve, cihekî taybet bû çêkin, do ku ev sermaya tesîrê li berx û karkê za neketin, do ku jê eku bijîn armanca me hemîşka ew e cûtyarî berhemê salekê jê neçîtin. Mamosta zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Heqet pêzanînê te cihê rêzê û. Û spasiyê ne. Em ê li xizmeta cûtyarî de û em berdewam în. Zor zor spas. Ser çavên min. Bîner û guhdarên berêz, zor zor supas bû ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn. Kerema xwe heger Xwedê emir da me li xelekên bê demê ku dibîn nebe. Zor zor supas bû.